مراد نوچگهان کردستان 24 لترکیه تایبەت لە ئستانبولێ و لە ئەنقەرێ دیفچونای مژارێ دیکەتن ji destpêka pêvajoya aştî û çareseriyê heta niha Murad dema razî tên îtir dîvçûnê nake şupandinê naketin ji dema xwe ya dîke berdewam şupandina vê mijarê diketin Murad de pakêja te ja te amaje pê kirbû yani ev pirseka geleka giring e dibêjin çima de demên raborî da ji 2009 dest pê kir heta 2015 pêvaşû têk çû tir 6 salan berdewam bû pêngaveka biborin pêngaveka praktî yani praktîzekirin de holê da nebû yani tiştek nebû tenê axiftin hebûn mîtîng hebûn daxuyanî hebûn lê ne pekekê ne de salatê tiştek nekir çima vê carê kêmtir ji 6 mehan da ev pêvajoya dest pê kir û îtir serdan dest pê kirin û pekekê xwe helweşand û Erdogan duhî gote ya bi destê me bêtin em ê bikeyn û hewl didin di rêya parlamentûyê da yani hindek yasan serraz bikin ev rewşa çawa bû li gorî ev şupandina tu dike li Tirkiyeyê Na Abbas ev pêvajoya Tirkiye yani li Tirkiyeyê dema em berê xwe didin belkî pêvajoya di navbera PKK û dewleta Tirkiyeyê de diyar dibe lê îro li cîhanê çend pêvajo hene yani yek pêvajo nîne îro dema em berê xwe bidin pêvajoyek di navbera Rusyayê û Ukraynayê de heye ji bo dawîkirina şerî em dibînin pêvajoyek heye bo bêhçekkirina Îranê ji aliyê Amerîkayê ve heye îro em dinêrin pêvajoyek heye Amerîka digel Yemenê rek dikeve pêvajoyek heye li Gazê di navbera İsraîl û Hemasê de yani û pêvajoyeke heye piştî ketina Beşar Esadî li Şamê aşetiya Şamê heye niha em dinêrin 5-6 pêvajo hene li cîhanê heta em dikarin ev vê dawiyê pêwendiyên Çîn û pêwendiyên aboriyên Çîn û Amerîkayê jî piçek aram bûn ew bacên ku Amerîka baş danî bû ser Çînê hevdîtin hatin kirin û rêk heftin niha dema em dinêrin ku li cîhanê çendîn piralî pêvajo hene û pêvajiyên aşitî û pêvajiyên bêçekkirinê lema dema mirov berê xwe dide van pêvajoyan gelo sûdfeye ku ew pêvajoya di navbera PKK û dewleta Tirkiyeyê de gelo ev pêvajoya di navbera dewleta Tirkiye û PKK'yê de nikare bibe rengekî ya wê dîmena mezina pêvajoyan ku min niha behsê kirî gelo ne nikare bibe parçekî wê pazila mezin yani mirov dikare ez divê baweriyê deme ku ev pêvajo parçekî wan pêvajiyên mezinên li cîhanê ye çawa û çima niha Abbas dema em berê xwe bidin Rusya em berê xwe bidin du pêvajoyan em ê bibînin ku çima vê gavê di vê pêvajiyê de encamek derket niha em ê du pêvajoyan berawîrt bikin dema em berê xwe bidin pêvajoya Ruhana Beşar Esadî Beşar Esad berî ku biruxe li Sûriyeyê Rusya gelek zal bû bihêz bû heta dikarî bû İdlibê heteşê jî ji nav bibe heteşê her nehîle jî yani Sûriyê tam kontrol kiribû lê me dît ku ew Sûriyeya ku 12-13 salan de ne rûxiya ne ket di nava çend rojan de ket çima ji ber ku pêvajoyeke aşîtiyê dê hebiya li Ukraynayê bi Rusya û Amerîkayê re lewma Rusya biryar da çend rojan de ew kadirên pilebilind ên siyasî û serbaziyên Baas ya Şamê bira Moskovayê û Sûriyeyê radest kir û Sûriye di nava çend rojan de ket destê heteşê ku dihan 11-12 salan de jî nedike niha ev pêvajoyek bû em pêvajiyek din divê pêvajoya re berawîrt bikin em ê hingî bizanin ku çima vê gavê biryar hate dayîn ev pêvajoya yekema çareserî ya 2009 Oslo'yê di navbera berpirsên Mîtê û berpirsên PKK'yê de birêve diçû heta 2015 çi encamek çi gavek nehate avêtin li em dibînin divê pêvajoya niha de di nava 6 mehan de Bahçelî daxwaz kir serokê MHP an jî dewleta Tirkiyeyê daxwaz kir Öcalan ban kir PKK pabend bû di 21 adarê de
Öcalan dübüsü hatta sıbatı da bankır. PKK jî pabendbûna xwe ragihan diyeke adarê de doh jî biryara danîna çekan û xwedawîkirinê da. Binêrin ev her du pêvajo çawa dişibine hevdû. Yani evana hemî sudfenînin evana hemî ev pêvajoya nihaya Tirkiye encamanın ev encamana jî wekî min gotî bi Sûriye ve alaqadar e û di encama heke îro Sûriye jî piştî vekişîna Rusyayê aşitiyek çêbe ve demê Türkiye jî nikare şerê wê bike û şerê wê derê şer birêve bibe heke ku aşitiyek li wê derê ava bibe divê ku aşitiyek din jî bixwara çêke li Sûriyeyê. Baş. Wê demê ev pêvajiyên henê kê birêve dibe? Niha gelo divê mirov vê jî pirsyar biket. Gelo vê aşitiyê Öcalan xwest an jî Abbas ez bawerim telefon xet qut bû heval eger bikarin careke din min girê bidin ku ez ê berdewamî bidim. Berdewam be dengê te tê afirê te digehin. Ez pirsata jî careke din bibihîzim. Ev vê pêvajoyê di vê pêvajoyê de yê ku aşitiyê xwest yê ku li hevkirinê xwest gelo dewleta Tirkiye bû bi rastî gelo Öcalan bû bi rastî divê mirov van pirsyaran jî bike. Li gor min yê ku van pêvajoyên aşitiyê li çend welatan li çend cihan birêve dibe çi di aşitiya Ukraynayê de çi aşitiya bi Yemenê re çi bi aşitiya bêçekkirina an jî bi İranê ve kîvan biryaran dide ew hêze ku aşitiyê dixwaze bêçekkirina PKK'yê dixwaze aşitiya Tirkiye û PKK'yê dixwaze kî ye ev hêz kî ye van pêvajoyan birêve dibir Amerika'ya. Amerika'ya. Denk ez niha bawerim hevalan ez girê dam hekete pirsyarek jî hebe bawerim xet careke din qut bû Abbas heker heval dîsa bikarim min girê bidin gava din telefon hat heker min bikarim min girê ez ê dirêjî bidim axaftina xwe ku ez pirsateya din hekete pirs hebin ez bibihîzim. Niha ev pêvajoyên henê li gor min Amerika vê biryarê da û heke li gor min Amerika li pişt vê pêvajoyê Amerika û Rusya ji ber bi taybet şerê Sûriye'de di jinûva avakirina Sûriye'de di sîsteman wê Sûriye'de ku naberasta van vê pirsê de Amerika û Rusya'ya rêkeftin Amerika û Rusya'ya lawma di aşitiya Tirkiye û PKK'yê de jî li gor min Amerika heye û heke deng hat eve hevalan ez girê dam dengê wê tê te min heke Amerika di vê pêvajoyê de nebûya tu avayı PKK Öcalan'ı jî nedibû min bawer nedikir ku Cemil Bayık ez eve jî bêjim Abbas dengê te tê te min ez eve bêjim xilas ev girînge heke Amerika nel pişt vê pêvajoyê bûye Abbas bi tu avayı Cemil Bayık ez dikarim nav bidim yani ne PKK Cemil Bayık bixwe bi bêçekkirina PKK'yê qebûl nedikir çekan jî dananî ji ber ku heke were bîrame 2015 de Cemil Bayık di hepevînekî xwe yê BBC'ye de eşkereyî got goyê ku biryara çekan de emin Öcalan nikare biryara çekan bide. Ev daxuyaniye Cemil Bayık 2015 heye. Baş ev Cemil Bayıkê ku naçima pirseka dike heye Murat. Bi nermî pêşwazî diket qebûl diket. Başa pirseka dike heye Murat. Yani tamaşa pêkir ku demê şeş mehan da pêvajoyê dest pêkir îtir gavên baş hatin avêtin hem ji aliyê desalatê ew bu Abbas yani çima şeş mehan de encam bu tamam başa niha hem PKK dibêje hem jî Dem Partî dibêje hem jî hewlatiyên hem Türk hem Kurd û hem cîhan jî dibêje niha top li gorapana li qada deshalatê da ye yani deshalat weke hikûmet deshalat weke parlamento li gorî şûpandinên te deshalat û parlamento dikarin xwastekên Kurdan cêbecê bikin mafên Kurdan cêbecê bikin yan bijin ev aştiya dest pêkirî çekdanîn û xelweşandina PKK û peyamên Öcalan wê çi berhemek ji bo Kurdan û Türkan di Tirkiyeyeka nû de hebîtin. Niha Abbas devleta Tirkiye ji bo çareserkirina pirsa Kurdî gav bavêje jî nevêje jî ev biryara çekdanina PKK biryarekê gelek baş bû gelek pîroz e dê di berjevendiya siyaseta sivîl û demokratîk û netêwiya Kurdan de be. Ev belkî PKK yekem carek û di dîroka xwe de biryareke dide ku bi siyaseta xwe re nenakoke. Çima bi siyaseta xwe re nenakoke?
Yani naha PKK çe dixwaze siyaseta PKK çi ye? Demokrasiya Tirkiye'ye, demokratkirina Tirkiye'ye. Başa mirov ji bo demokratkirina Tirkiye'ye, ji bo demokratkirina welatekî mirov dikuje, şer dike, çek ditaqîne. Yani tu bir çil Avrupa'yı ji siyasetmedarekî anjî li kolerekî Avrupa'yla bêje de bikenin. Tamam Yani Murat, anjî de bêje eger ben Kurtî değilim. vê bombêje, Yani te şupandineka baş giriye Murat. Te şupandineka baş giriye. Li gorî şupandina te weke rojnamavanekê zîrek di qadê da. Türkiye, AK Parti, MHP amade ne? Yani di rêya parlamentoyê da mafên Kurdan cêbecê bikin, rê bidin ku Kurd bigihin xwastekên xwe ev sed salên xebata Kurdan îtir di ev sale da di salên dahatî da bikevin warê cêbecê kevne holê da ya ne eb Kurtî? Abbas yani gotineke diyar heye azadî û maf tên standin zêdetir nayên dayîn. Niha ev meselên henê heke mirov berê xwe bide siyaseta Tirkiyeyê. Gelo li şaredarekî İstanbolê eger li zindanî be li Tirkiyeyê bifikirin ew Tirk Kurd nîne çi pewendiya xwe bi Kurdan de jî nîne heta belkî ji aliyê hin siyaseta xwe ve jî dijî Kurdan e. Îro ev siyasetmedar zindanî ye li Tirkiyeyê. Heta niha jî hikûmeta Tirkiyeyê û an jî MHP çi daxuyaniyeke konkret, diyar, çarenûsaz û eşkere zelal ji bo çareserkirina pirsa Kurdî negotine. Eşkere jî nekirine. Negotine em ê mafê zimanê Kurdî nas bikin. Negotine em ê nasnameya Kurdî nas bikin. Her buxap Abdullah Öcalan buxap dijî mafên çandiyên Kurdan derket di daxuyaniya xwe 27 Şubatê de ma Öcalan tiştek ji dewletê xwest ku heta dewlet tiştek bide Kurdan. Öcalan negot êdî pêwîstî ne federasyon ne serxwebûn ne netewe dewlet û heta ne xweserî û heta ne jî mafên çandî got kültüralîst haklar yani. Evel sosyal medyayê gelek belav jî bi eşkere jî heta hata rexnekirin jî gotin çima mafên çandî ma ev qas Kurd hatin kuştin ji bo çi bu? Yani ji bo ku dewlet tiştek bide te dibe tu tiştek ji dewletê bixwazî. Tu naxwazî ku heta dewlet jî bide. Yani rewşeke wisa trajîk jî heye bi rastî di bingeha PKK'yê de jî em te pirsiyar kir te got Murat çi heye çi nî ez wê jî bêjim bingeha PKK'yê de şokek heye yani. Şokeke nehînî heye naxwazin eşkere bikin binir doh ez li Kadınlar Pazarı İstanbul'e bu min dixwast em nûçeyeke çebikin box opervî me dî dayikên şemiyê dayikên aşitiyê bu ore ew dayikana dayikên ew dinin yên zarokên wan di şerê PKK'yê de canê xwe ji dest dane ew dayikana çar kes bûn me lê diwan ji wan wergirt yek ji wan pişkirî da mesela banga PKK yek ji wan dij derket got naxêr ez naxwazim çek bideynin yani bi wê helbestî bi wê derûniyê got ku ka mafê me ka heqê me ev pirsiyar di bingeha PKK'de pirsiyareke gelek bihêze lê nayê bilindkirin Abbas. Zor başa dest xoş Murat herbijît spas bû zanyariyên te weke rojnamavanek ku li Tirkiyeyê herdem tu şupandina vê mijarê dike ku niha mijara serekî ye. Ez neşim bêjim mijareke tinê li Tirkiyeyê lê ev mijareka cîhanî ye niha cîhan bi xwe ve mijîl kiriye û çaverê karvedan û derencaman dikin. Tamam. Bibêje Kurtî. Kurtî bêjim yani ev biryara PKK biryareke gelek baş bû. Yani bi siyaseta xwe re jî gelek lehevkirî bû. Heta niha siyaseta xwe ya nakok hebû. Bi siyaseta xwe re lehevkiriye. Dê di bercevendiya Kurdan debe, dê di bercevendiya Kurdên Bakur debe, dê di bercevendiya Kurdên Rojava debe, dê di bercevendiya bi taybet Herêma Kurdistanê debe ji ber ku tu dizanî gundên başûrê Herêma Kurdistanê di çi halî de ne ji ber ew şer û operasyonên Tirkiye. Yani Tirkiye ev bêjim Abbas ev gelek giring e. Türkiye di alî kidin be jî bi hinceta PKK'yê destewerdana Herêma Kurdistanê dikir, destewerdana Rojavayê Kurdistanê dikir. Êdî ev hinceta zêrî jî destê devleta Tirkiye derket. Yê tu bê pirsiyarê berkê bikî bêjî ya Murat baş e ev hinceta zêrî çima Tirkiye ji destê xwe dêr dixe? Na Tirkiye naxwaze ji xwe destê xwe dêr dixe. Amerîka mineçarî ew pêvajiyên ku min behsê kirî li Ukraynayê, Sûriyeyê, li Yemenê, Gazê ku Amerîka serpiriştiyarî diket ji ber ku Amerîka jî serpiriştiyariya vê pêvajiyê diket lawma Tirkiye neçar maya vê derfeta zêrîn ji destê xwe derbixe. Eger na Tirkiye pêwîstiya xwe hebû belkî heta bi PKK re vî şerî birêve bibe. Dest xoş Murat axiftin û zanyariyê xwe bihêle ji bo geştên dijî. Li hevalên me gileyan nekin. Ji bo wana jî bihêle di sibê rojê de ev zanyarî û axiftinê nû ku tu bi dest xwe di nava Tirkiyeyê de ji bo wan jî bişopîne. Destê te xoş herbijît Murat serketî bî.